دنگê gelê Kurd her ji bo zimanê dayîkê bilind dibe, xelk bi gotin û helwesta xwe diyar dikin ku ziman ji bo wan ne tenê ziman e, lê ji bo wan têwata nasname, dîrok û hebûna wan. Zimanê Kurdî, zimanê dayîkî her miletê dinyayê bi zimanê xwe tê naskirin. Em ji weke gelê Kurdistanê hejmara me zêdeyî 8 milyon Kurd dinyayê de em dijîn, îro em nayîne naskirin. Em dixwazin zimanê me bê zimanekî fermî destûra Sûriyayê da. Hikûmeta demkî ya Şamê vî mafî nas nake û ve helwestê dawî derketin taybet ser dadgehê ew armê ku te hatine danîn wilo zimanê Tirkî dênin, zimanê İngilîzî dênin û zimanê Kurdî ê gelê resen ê herêmê wî paşguhê dikin. Dixwazin vî gelê hejî bihelên weke hemû gelê ku di herêmê de hatiye helandin. Gelek çandeke zengîn e, çandeke emrê wê zêdeyî 12,000 sal. Yani ji girên avokê, ji Someriya, ji Babiliya heta roja îro ew zimanê hatiye yani hatiye bikaranîn û Sûriyeyê de jî ne ku no tiştekî me di paytextê Kurda di Rojavayê Kurdistanê de hene weka Başokanî paytexta Mîtaniya bû, Orkeş paytexta Hûriya bû û gelek herêmê dî jî cihê Kurda ê dîrokî di Sûriyeyê de hene û gelê Kurd Sûriyeyê de seraserî Sûriyeyê de hene. Yani ji Deryayê Spî heta bike Dicleyê heta di Horanê ve em dawa mafê xwe dikin. Em kombûna melvetê jî ji bo em zimanê Kurdî bikine zimanekî fermî destûra kes nikare zimanê Kurdî înkar bike û ana jî kes nikare înkar bike. Yani berê rejîma Bas înkar jî dikir em li mala xwe bi zimanê xwe diştexilîn, me bi ti zimanî nediştexilîn. Ama berem biele min heme zimanî pêşî zimanê me. Kes nikare zimanê me înkar bike. Mesî û neh sewre rakirine ji bo vî zimanî û me komkujî û qetilam çêkirine komê şehîdê me çêbûne ji bo zimanê me ji ber ku zimanê me naslama me ye, hebûna me ye. Em çêbûne ji dayîka xwe bi zimanê Kurdî. Yani kî kare zimanê me înkar bike? Kes nikare zimanê me înkar bike. Ne hikûmetê berê û ne her çarperçê Kurdistanê û ne ana. Kes nikare vî zimanî înkar bike wê zimanê me hebe. Ji ber me komê şehîda danîne. Ji bo vê nasnamê, ji bo vê axê, ji bo vî zimanî. Nikarin zimanê me berî zimanê her kesî ye. Zimanê dinyayê dê sisiyayê Kurda ye. Çima wê zimanê me înkar bikin? Em ti car qebûl nakin zimanê me înkar bibe û me ev qas şehîd û birîndar danîne ji bo nasnama me, ji bo zimanê me. Kes nikare